Temaşevanên hêja ji Rojava TV û ji bernameya taybet careke din em li pêşberî wan e dem baş. Di mijara me de hilbijartinên şaredarî û meclisên xwecihî. Girîngiya van hilbijartinan di heman demê gefên dewleta Tirk li dijî van hilbijartinan. Ji bo ku em li ser vê mijarê bêtir bisekinin û rawestin, bi şêweyekî berfireh em şîrove bikin. Niha li gel me li stodyo mamoste Mihemed Salih Ebdo, endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Çep a Kurd li Sûriyê. Her wiha li ser hêla telîfonê ji Almanya berêz berpirsê cîostratejîk di heman demê de şîrovekarê siyasî berêz Îbrahîm Gavan em bi xêrhatina mêvanê xwe dikin. Silav û rêj bo we. Mamoste Mihemed Salih Ebdo ji ba te mê dest pê bikin. Em dixwazin rewşa Sûriyeyê, rewşa siyasî a dawî li ku sekinî? Spas ji bo we. Rewşa Sûriye a dawî gelkî tevlihev e. Heta roja îro tu aso tune yî ji bona çi çareseriyê di rewşa Sûriye de. Mixabin rewşa Sûriye xuya dike xelkê Sûriye îro nikarin ew xwe bi xwe tişkî bikin. Heta ne bi destê xwe ne hîwarekê bi hevdûr jî bikin. Yani rewşa Sûriyê Sûrî derketî. Hîwarê. Rewşa Sûriye girêdayî bi rewşa iqlîmî û a dewlî ve. Û ev rewşa hanê jî her derê dibe pirsgirêk. Yanî dibin girêk. Ji ber rewşa cîhanê îro ber bi timîn tesîdê derê. Têkiliyê dewleta siyaseta dewlî ber bi tesîdê derê. Her yek jî tu tiştekî ji bona çareseriyê pêşkêş nake. Rewşa Sûriya li cîkî gelkî xerab û xeter sekiniyê. Tu hêvî di çareseriyekê de di demek nêzîk de tune yî. Yanî rewş gelekî tevlihev bûye û ne di destê xelkê Sûriyê de yî. Ne di destê xelkê Sûrî de yî. Tev li cem me em dixwazin xelkê Sûrî bi rola xwe baş rabin. Em dibînin hîwara Sûrî Sûrî, hîwara xelkê Sûrî îro yanî çareseriyê wê wê rastir bi, ew ê bêtir çareseriyê pêk bîne. Lê mixabin xelkê Sûrî jî xuyayî gelek ji wan ne bi destê xwe ne. Ew jî nikarin tu tişkî bikin. Mamoste Brahîm Gavan silav û rêz em ê bên ba te. Dengê me tê te? A deng baş î silav û rêz ji bo te û mîvanê te jî û temaşevanên guhdar. Em kêfxweş bûn dîtina we. Baş bo te jî. Mamoste Brahîm yanî wek şîrovekarekî siyasî li dervî welat tu rewşa Sûriyê çawa dixwîne? Rewşa îroyîn. Bi rastî yanî Sûrî wek dewletekî di navçeya xwe de parçe ye. Yanî Sûrî anha çar Sûrî ne. Sûriyakî tê de hêzên navdewletî, 80 hêzên navdewletî leşkerên xwe di navçeya Sûrî de hene. Sûrî wek gatoyekê, wek ke'kakê ji xwe re her welatên ê navdewletî jî yan ên herêmî jî ji xwe re Sûrî parçe dikin di mesalihên xwe yên îstratejî de di hundir Sûrî de. Lê her aliyên di hundir Sûrî de ê ku li ser erdê dimînin çi leşker bin, çi di warî jeopolotîk de, çi di warî xweserî de bin, evana bi rastî li dervayî Rojava û li dervayî xweseriya demokratî ez guman dikim girêdayî ne, girêdanekî wek rejîma Sûrî bi siyaseta Îranê û siyaseta Rûsya de girêdayî ye, wek komên çekdar û îdaratên wan girêdayî ne bi dewleta Tirkî, ewlekariya Tirkî de girêdayî ne. Her wiha sêgoşakê hatî avakirine navçeya Sûrî û rejîma Sûrî û xweserî û opozisyon, obososyonê girêdayî bi Tirkî de. Ev sêgoşa bi rastî wisa tê xwendin, heger ev sêgoşa vî rengî herê Sûrî di nav xwe de parçe kiriye, ji ber vê jî wek miqyasekî, pîvanekî siyasî, jeopolotîkî hatî danîne ji bo Sûrî, her hêzek di hêzên Sûrî de. Bi qasî derketina vê pîvanê ji ji hundirî kasê naxwaze derkeve. Yanî heta dewletên ê mezin jî wek Amerîka, wek Rûsya jî, wek dewletên Ewropî jî naxwazin herî hêzên di erdên Sûrî de li ser erdên Sûrî ji vê kasên dernekevin. Ji ber vê jî wisa tê xwendin çi rejîma Sûrî hîro bike ne bi dest xwe ye, girêdayî bi siyaseta Îranê û Rûsya de çi bikin komên çekdar li bakur rojavayî Sûrî Ew jî girêdayî ne bi siyaseta Tirkî de. Ji ber vê jî hinkî zehmekişandinekî gelekî heye ji bo demokrasiya welatê Sûrî yan ber ve çarenûsekî pêşerojê herin ji bo mijara Sûriyê. Heta vê deqeyê ji ber ku tu nikarî çarenûsekê ji Sûrî re bînî ji ber ku geftogoyekî wisa li ser masê bi rastî ev geftogoya peyda nebîye, netîceyên ku va dewletên ên navdewletî yan ên herêmî naxwazin çarenûsa Sûrî. Her kes dizane dema Sûrî berve çarenûsekê herê dibê dewleta Tirkî vekişe ji hindir Sûrî. Dibên 35 hezarên Tirkî vekişin ji hindir Sûrî. Dibên hêzan mîlîşyatên Êranî vekişin ji Sûrî. Mena xwe ev jî çarenûseke mesalihên îstratîcî ji kehka Sûrî yan ji gatoya Sûrî ne ji Êranê û Tirkî re peyda dibê. Ji ber vê jî Zîvrandin û berdewamiya şer û şerê navbixwe û îşkaliyatê û problemên nav Sûriyan de dibê berdewam bibin heta ku çarenûsekî yan kirasekî bê tefsîlkirin li cem terziyên Tirkî yan cem terziyên Êranî û gor meslehên Rûsî bê avakirin heta bê qebûlkirin. Ji ber vê jî pir caran nêzikbûnê em dibînin di navçeya rejîma Sûrî de û rejîma Tirkî de ji ber ku her di jî armanc û bercewendên xwe di hundir Sûrî de gelekî nêzikî hev in. Ev tefsîlên ku gelekî yan terziyên ku dixwazin bi vî rengî vî kirasî bidirin ji bo Sûrî, rejîma Tirkî dixwaze rejîmekî diktatorî were Sûrî yan ev diktatoriya Sûrî berdewam bibe her howa li hamber ew şerekî li hamber hêzên demokratî ê ku li Rojava yan Rojavayê Kurdistanê yan li Bakur û Rojhilatî Sûrî. Spas ji bo te. Mamosta me bên ba te yanî divê rewşa divê rewşa siyasî tevlihev de divê rewşa siyasî aloz de ku Sûriye ji destê Sûrî derketiye. Îro li Bakur Rojhilatê Sûriyê hilbijartinek ji bo hilbijartinê şaredariyan û ê meclisên xwecihî ê mehelî wê bên lidarxistin. Li gor nerîna we hûn wek partiyek siyasî giringiya van hilbijartina çiqas heye yanî? Hilbijartinê şaredariya karekî gelkî girîng e. Û bi taybet jî di dewletê pêşketî de. Ji ber ev şaredarî ew in ê radibin bi gelek kara ê tenzîma bajara, bajaroka ji aliyê riyavê, ji aliyê xizmetguzariyê rê, ji aliyê kehreba re, avê re yanî çi karê jiyana milet xweştir bikin. Ji ber vî hawî ev hilbijartin gelekî girîng e. Ji ber vê ya heme partî, heme hêz kesê xwe ê herî pêşketî, ê bîrbir, kesayetên ilmî, Kesayetên civakî pêşkêşî van hilbijartina dikin. Yanî bira bê bîra me Jack Chirac ji belediya Parîsê çû bû reîsê Cumhuriyê û Erdogan jî hewetir ji belediya Stenbolê çû bû reîsê Cumhuriyê. Ev hilbijartinanê hanê jî pîvanekê ji bona her hêzekê. Yanî ji hikûmetê re gelekî girîng e, ji muarada re gelekî girîng e, ji hemû partiya re gelekî girîng e. Xuya dike hêza her partiyê yanî em bînin bîra xwe berî demek nêzîk hilbijartinên ê belediyata li Tirkiye çêbû. Belê. Van hilbijartina erşê Erdogan hejan. Xuya kir miletê Tirkiye bi eglebiyeta xwe nema vî hukmê hanê nema bi Erdogan bi qiyada Erdogan bi partiya Erdogan razî bêtir bi alî muarada çû Netaicê van hilbijartina gelekî kwîr bûn û di dinyê gişî de yanî ev hilbijartanê hanê. pîvanê ji her hêzekê re ka ciyê wê li kî derê eceb milet ji wan razî ye milet wê dengê xwe bidin wan li ser sindoqa ya na. Di li cem me jî di herêma Rêveberiya Xweser a Demokratîk di herêma Bakur Rojhilatê Sûriye de ev şaredarî ev hilbijartinê şaredariya tiştekî gelekî girîng e. Ji ber berî her tiştî ji aliyê siyasî de hebûna wê tersîx dike li ser erdê. Ev kar yanî ev rêveberiya hanê karê vê herêmê bi rê bibe xuya bibe wek hêzek li ser erdê, hêzek demokratîk. Piştî hevpeymana civakî ku bû herêm, ev cara yekemîn hilbijartin çêdibe. Berê taban bûyî herêm. Yanî herêma Bakur Rojhilatê Sûriya bi erebî Îqlîm Şîmal we Şerq Sûriya ev di Eqdil Îctîmaî êk derbas bû. Bi vî rengê hanê navê herêmê hatî dan. Wê ev hilbijartin tekrîs bike vê herêmê Rêveberiya Xweser di vê herêmê de wek hêzek li ser erdê rewa rewatiya xwe û îdara vê herêmê gişî dike bi xelkê wê bi mesaheta wê bi her tiştî wê. Wê xuya bibe wek kiyanekî siyasî ev rêveberiya hanê teserruf dike, muesesatê wê ê demokratî dibe hebin. Ev hilbijartin û belediyat perçakê ji muesesatê vê rêberiya hanê tekrîz dibe. Xuya dibe wek kiyanekî siyasî Di vê mentiqa hanê, di vî perçê hanê ji Sûriye re. Ev hilbijartin gelekî girîng e û em bi hêvî ne xelkê herêmê gişî bi xurtî herin ser sindoqa ji ber bera îrada xwe bêjin. Bera partiya xurt bi ser keve. Bera alî yanî milet miletê vê herêmê îrada xwe bêje. Vê rêveberiyê qebûl dikin, vê rêveberiyê qebûl nakin, vê partiyê qebûl dikin, vê partiyê qebûl nakin. Bera di van hilbijartina de zelal bibe yanî. Tamam. Mamoste Brahîm em bêjim te dîsa. Niha Niha wek tê xuyanêkirin di destpêka vê Hîraka Sûrî de dewleta Tirk tim digot em hatine em ê destekê bidin vê vê ev tiştê ku li Sûrî çêdibe şoreş bê çi yê serhildanê. Lê do daxuyaniya Yeşar Goler wezîrê wan ê derve berova jî vê gotinê giş îştexilî got em hatine Sûriyê berjewendiya xwe biparêzin. Gelo li gor nerîna te ev muarda Sûrî ji roja roj dijtirkar dişixulî yanî? Ji ber ku do eşkere kir. Ama bi çavekî li polîtîka Tirkî dinerî meriv baş fêm dike. Yanî her meqûl e dewletek welatekî dîktatorî di rejîma xwe de dîktatorî di armancên xwe de dîktatorî di aliyatên xwe hundir xwe de meqûl e welatekî li cîranên xwe ava bike welatekî demokratîk. Yanî tiştekî wisa ne ne mentiqî ye. Wisa mirov dema ser sekinê baş fêm dike ku ti carê Tirkî ne ji bo demokratiya Sûriyê destî xwe dike mijara Sûriyê yan destî dest dide ber oporosyona Sûriyê ji bo dikaribe welatekî demokratî li Sûriyê ava bike. Tirkî bi xwe dewletek diktatorî ye, welatek diktatorî ye. Ji ber vê jî nikare di zihniyeta xwe de, di armancên xwe de, di berjewendiyên xwe de, di alîkariyên xwe de ji bo opozisyona Sûrî dikaribe welatekî demokratî Sûrî çêke. Ji ber vê jî dema tu bala xwe didî opozisyona Sûrî tu baş jê fêm dikî vê opozisyonê bi mêjî wê, bi haqilî wê, bi armancê wê, berjewendiyê wê, bi tevgerên wê di bakur di bakur rojavayî Sûrî de tu baş fêm dikî evana. Evana ne ji bo demokratî çêbûne, eva ne hêzekî ji bo welatekî demokratî ava bikin yan bibin bedîl ji ji rejîma Beşar el Esed re ji ber ku dema tu li rejîma Beşar el Esed dinêrî aliyatên wê û kar û xebata wê di 60 salî berê de hew û bavê wî jî dema tu bala xwe dî opozisyona Sûrî tu fêm dikî eva bi xwe kopî kopî ne ji rejîma Sûrî lê rejîma Sûrî kopiya kî jê re dibêjin eslî yanî esasî bingehî eva kopiya kî ney eslî ne jî kopiya kî herî xerab in bi qirêja xwe bi xerabbûna xwe ji ber vê jî Çêkirina vê oporosyonê, opozisyonê, li bakurî Sûrî, li bakur rojavayî rojavayî Sûrî wek tefsîla Tirkî, wek xwesteka Tirkî, wek stratîciya Tirkî bi vî rengî be. Gereke Tirk avakirina opozisyoneke Sûrî çêke bi rengekî xizmetkariya sînorê Tirkî bikin, meslehên Tirkî bikin, emn el qewmî a welatên Tirkî bikin, yan dema ku biri çû Lîbyayê yan Ezerbeycanê yan hat bin darin Burkîna Faso û Nîcer çi mena xwe ye? Mena xwe dixwazin vana ji xwe re bikin aliyetekê. A niha jî zat e ji 2017 de piştî îtîfaqiyet û peymanên ê ê Esîtana bi hev re îtîfaq kirin nema evana dikarin tifingê berî tifingê xwe bidin rejîma Sûrî. Berî tifingê xwe didin hêza Hesedê, hêza didin Kurdan, didin herîmên Kurdan. Wisa dema tu bi rengekî siyasî vana polotîk vana dixwînî tu digihî wê dereceyê ku vana ne welatên Tirkî ne rejîma Tirkî dixwaze avakirina wek welatekî Sûrî demokratî çêbe li hember wê jî dixwaze vana kar bîne di xizmetê rejîma Sûrî ke. Yanî bala xwe pê de di îtîfaqiyatê hatî çêkirin, peymanê hatî çêkirin navçeya rejîma Sûrî û rejîma Tirkî de di salên çûyî de Heft salên çûyî de va heft salan xuya kir ku heta ev komên çekdare qirêj ê ku di xizmetên bercewendiyên Tirkî de li hundir Sûrî de dîza bûne alîkar ji rejîma Esed re. Yek ji nimûnan dema ku şerek dibe di navçeya va komên çekdar û hêzên Hesedê de li herîmên Eyn Îsê yan Til Temerê yan berî wê li Serê Kaniyê çêbû, berî wê li Efrînê çêbû, dema vana alên Sûrî didîn yan leşkerekî Sûrî ser sînor didîn vedikişiyan ji şer şer nedikirin yanî şerî rejîmê nedikirin. Bi rastî vana wek hatin yanî ji 2013 de evan mêjî vana silûkiyatên vana polotîka vana a opozisyona Sûrî bi rastî hate guherandin meriv dikane nav lêkê çete ev çetana bi rastî îro ew jî wek xençerekê di desî meslehên Tirkî û rejîma Sûrî bi hev re ji bo şerî Kurdan bikin û şerî Hesedê bikin. Tamam. Mamoste Mihemed Salih Ixwan Mislimîn, birayên Misliman beyan derxistin li dijî hilbijartina. Enekesê beyan derxist dijî hilbijartina. Ji xwe gelek muzahirat li wan herêmê dagirkirî çêkirin dibêjin ev hilbijartin cidaxwazî, perçexwazî ye. Gelo ev ev nerînê dewleta Tirk û vê muardê û enekesê çawa çima wilo nêzîkî hev li gor nerîna we? Ana em fêhm dikin. Baş e yanî niha Bi perê tirkî kar dikin. Ala tirkî bilind e. Tirk, zimanê tirkî li dibistana tê xwedin ev giş ne perçebûn li cem me em li ser axa xwe hilbijartinekê çêkin perçebûn. Anha em fêhm dikin Tirkiye gava van hilbijartina qebûl neke em fêhm dikin. Rejîm jî wexta qebûl nekin car di tê fêhmkirin. Û wek mamoste Brahîm jî got muarada Sûrî jî Qebûl nekin car di tê fehmkirin ji ber gi îro muarada weteniye demokratiye di Sûriye de tune ew gelkî qelse ji dervî muadeleyî. Kesê hene êg navê wan muarada ê di hundirê îtîlaf Sûrî de ne di baweriya min de ev ne muarada weteniye ne û ne muarada demokratiye ne evana Yanî isbat bû murtezeqe di bin siya Tirkiye de û Ixwanil Muslimîna de kar dikin. Navê wan tu carî nabe muarada weteniye demokratiye. Lê ene kese ji bo çi vî vê helwestê digire di baweriya min de ene kese şaş e û dibê dakeve hilbijartina bera hêza xwe jî nas bike bi ser keve di van hilbijartina ser çava em ê gişê qebûl bikin bera kerem bikin dakevin lê em giş zanin ene kese danakeve van hilbijartina ji ber helwesta wan ê me dibêjin ê me em îtîraf nakin bi îdara zatî ê îtîraf neke bi îdara zatî Nayê nakeve nav hilbijartinê. Êk îdara zatî wan çêkin. Li cem me li cem me ene kese şaşiyek mezin dikin gava van beyana derdixin dijî vê hilbijartinê dûrî miletê Sûrî jî dikevin dibê helwesta xwe muracaa bikin. Tamam. Mamoste Brahîm yani dixwazim vê pirsê bînin bawe jî dewleta Tirk bi şêweyekî tund û tûjî êrîşî van hilbijartina dike û di heman demê de wilo didin wek perçebûnê dilxuyanê kirin yani heyanê xelkê babê û êwan devera derketin xwepêşandana yani evana dewleta Tirk derbasî nav axa Sûrî dikin û danûstendinê bi sîstema dewleta Tirk dikin û li aliyê rejîmê jî rejîm dariyê Sûrî ji alî Îranê vekirî evana giş ne cida xwazîn çima li ba me van wilo mezin dikin di heman demê de helwesta anekesê bi vana re hem kordîneyî wek helwesta wan tu çawa veya wek şîrovekarê siyasî çawa dixwîne? Niha ji bo ji bo hilbijartina ku Rojava çê dibe yanî ez dixwazim tiştekî wisa ji wan re bibêjim. Yanî bala xwe bidin referandûma 2017 li li Başûrê Kurdistanê dema dinya gî sekinî dijî vê referandûmê hêza Kurdî li wê derkê pêk hanî hat û wek dokumentekî li dest xwe de çêkir ji bo pêşeroja Kurdistana Başûr. Pir kes belkî ev tiştan baş lê nasekinin ku ev hilbijartina Rojava dema bi ser keve a a xweserî bi ser keve ev herîma piştî ku peymanekî civakî hatî avakirine piştî ku wisa wek xweserî îdare jî hatî avakirine heft îdare dema ku ev hilbijartina bi ser keve tu wek dokumentekî stratejîk heta qanûna navdewletî dîsa dibe alî te ji ber ku çar milyon însan dema ku bên hilbijartinê amade bibin û dengî xwe bidin vê herîmê. Ji ber vê jî tu wek dokumentekî stratejîk dest te dikeve. Ji ber vê dema tu bala xwe didî siyaseta Tirkî, Tirk baş vê baş vê çîrokê fêm dikin, dijî vê mijarê disekinin. Lê a herî xerab çi ye? A herî xerab ku aliyakî Kurdî ew jî dest dest yanî bi vî alî re disekinê bi dijî hilbijartinê. Ev jî çî cî sekinandinê ye. Yanî tu vê hilbijartinê çêdikî ji bo dokument bi dest te kevin di pêşeroja stratejîk a mijara Sûrî re. Ji ber ku 34 milyon însan dengî xwe dane tê wek herîma herîma xweserî demokratî. Lê tu dijî wê disekinî û tu zanî jî Tirkî dijî vê disekinê ne ji bo tiştekî ji ber ku dibêjê Tirkî dibêjê Kurd vê herîmê bi rê ve dibin. Hêza HSD Kurd bi rê ve dibin. Erê Ereb tevlê hene, erê Suryan tevê hene lê Kurd bi rê ve dibin. Û tu jî darî Tirkan re disekinî û Tirk dibêjin em şerî vê herîmê dikin ji ber ku avakirina herîmekî dixwaze cuda bibe ji Sûrî pêşeroja Sûrî de bi navê Kurdistanê. Û tu jî darî hemê zê Tirkî dijî hilbijartinê disekinî. Anha dibêjî çi? Dibê em Emerêka ev tişta red kiriye. Dinyayê gotî çêmekin hilbijartinê. Mena xwe rêfradûma 2017 li Başûrê Kurdistanê dema Emerêka got çêmekin, Ewropa got çêmekin, dinyayê got çêmekin. We çima çêkir? Ev xelet bû. We we çû berxwedarî ji bo wê kir û heta vê deqê dibêjin wek dokumentekî bi dest Başûrê Kurdistanê ketî û Rojavayî ne. Lê niha jî dijî di hilbijartinê disekinî dibêjî Ewropa qebûl nake, Emerêka qebûl nake. Mena xwe di vir de wek Munafiqekî di siyasetê de dixwazî bi civaka kurdî re bidî bistînî. A sisiya enekesê parçake ji hundir îtîlafê. Îtîlaf jî siyaseta xwe xuya nîye. Kî ye îtîlaf? Îtîlaf Ixwan Muslimîn in. Ew ê ku malan ava dikin, mistewtinatin avakirina Sûriyê niha ne Bazdayî ji Xotê, ji Humsê, ji Hemayê hatine avakirine li herêmê kurdî wek Efrîna, Efrîna Berxwedêr yan li Serê Kaniyê yan li Qebasîn, Beşkewa yan jî li Girê Spî. Mena xwe tu dibî alîkar ji hêza Tirkî re. Yanî hûn dibînin çi li Efrînê çêdibe, rojane çi mijar çêdibin yan li Serê Kaniyê çêdibin. Milkên Kurdan, erdên Kurdan, darên Kurdan, baxên Kurdan, heta şûnwarên Kurdan dîsa didizin û tu vê re heta vê deqeyê tu dibêjî ez tevlê me. Û ev îtîlafa jî nikare nebe ez ne mesûl im. Ji ber ku îtîlafê hikûmeta mueqet çêkiriye ê ku serokê wê kesek Turkman Ebdurehman Mustefayê ew ya dike. Û Wezaretê Dîfa a berxwedêrî, a berxwedanî di hundir a dîfa di hundir îtîlafê de ew jî hîro nav lê dikin Cêşil Wetenî, ew çetên Cêşil Wetenî. Mena xwe enekesê wek beşdarek, wek şerîkek ji va cerîmetê çêdibe re. re. Ji ber vê jî çawa dike ENKS were ji te re bêje ez qebûl dikim van întîxabe. Lê a peyva herî baş meriv berî xwe nade ENKSê. Meriv fêm dike qiyada ENKSê çima wisa dike. Lê ema ev cumhurî wê, ev miletê wê, ev kesên hane ku qenaetê xwe pê tînin, ev kesên baweriyê xwe pê tînin, meriv van baş bisekinê. Hûn çawa qebûl dikin? Hûn qebûl dikin refradûm riyake rast bû 2017 ji bo Başûr, îro jî ev hilbijartina weke dokumentekî stratejîk bi dest Kurdên Rojava dikeve ji bo siba mijara Sûrî çarenûs çê bibe, tu vê pelîka xwe datinî ser masê tu dibêjî va min refradûm min jî li vê yekê hilbijartin çêkiriye. 4 milyon însan dengî xwe daye min e, ev jî dokumentê min in, wê demê qanûna navdewletî ê ku baş enekesê nexwendî tê de nivîsiye dema herîmekî tê de 4 milyon însan ku dema dengî xwe bidin desthilateke wê herîmê ev divê dokumentekî stratejîk ji bo mafên wî herêmî dikevin çarenûsa Sûrî. Mamoste Brahîm, Mamoste Brahîm, Nûnerê dewleta Tirk li Netewên Yekbûyî got, Em qebûl nakin di sedsala 21ê de Tirk şirîkê muadela Rojhilata Navîn bin. Yanî divê ew dûrî Rojhilata Navîn di sedsala 21ê de. Dewleta Tirk dibêje ez qebûl nakim Kurd şirîkê çareserkirinê çarekirinek siyasî bin di dirê Sûrî de. Enekesê di bin kirasê netewî dikar dikin. Tu wek şîrovekarekê siyasî yanî wilo bi kurtayî ser enekesê dikar çi bêjî yanî mevşaştî ne vana. Yanî netewiyet ne bes axaftin e mamoste, netewiyet fiil e, pratîk e. Di pratîk de çawa tu kesekî netewvan bî, di pratîk de çawa tu armancên netewî pêk bînî, ne bes tu netewan bî, çawa tu netewî û tu hevalê Ab Emşî, çawa tu netewî tu hevalê komeke çekdar e qirêj hîro li Efrînê rojane zarokê me dikuje û jinê me dirivînê yan zilaman dikuje, rojane cerîmetan dike, çawa tu kesek netewvan î û netew. 470,000 însan Kurd ji Efrînê derketî tu çawa dibêjî ev ê ku derxistî kî ne? Ev hêza hêza a a a Cêş el Wetenî ye. Cêş el Wetenî kî? Di hundir Wezaret Dîfaa de. Wezaret Dîfaa kî? Hikûma Mueqete. Hikûma Mueqete kî? Di bin îtîlafê de. Tu şerîkê cerîmeta Efrînê çawa tu klasîkî qewmî li xwe dikî? Erdogan û rejîma Tirkî akp û MHP û cerîmeta wan bi heqî Kurdan û kuştina însanên Kurd û viqasa şerî Kurdan dikin û qebûl nakin gund Kurdekî Rojava Kurd gundekî Rojava şên bikin şênî wê Kurd be. Çawa tu kanî bibêjî ez netewvan im? Ez bêjim ew kirasekî netewî zatin digotin cehşik û qoreçiyên kevin wan jî digot em Kurdetî dikin ji bo Kurdetî dikin li ser panzên Tirkî siwar in yan ser panzên Sedam Husên ê mirî siwar dibin û şerî Kurdan, şerî pêşmergan dikirin û şerî gerîla dikirin. Spas. Mamoste em ê bên bawe Dewleta Tirk gelekî bi şêweyekî rûşiştî zimandirêjiya ser van hilbijartina dike. Hûn wek partiyên Kurdî li Bakur Rojhilatê Sûriyê çi ji we û miletê xwestin di roja hilbijartina de? Wek bersivdayîn yani. Belê, berî rojê hilbijartinê û di roja hilbijartinê de jî em kar dikin û em dengê xwe bilind dikin ji bo gelê xwe di herêma Bakur Rojhilatê Sûriye de bi xurtî dakevin sindoqê întîxabata Tirkiye çi dike bera bike Bes em welatê xwe ava bikin, em herêma xwe ava bikin. Em helwesta xwe siyasî em jî bilind bikin yanî û bera bê xuyakirin her kes nas bike. Em zanin Tirkiye heger jê bê tu carî naxwaze tecrûbak demokratîk li ser sînorê wê çêbibe. Tirkiye naxwaze kiyanek ne bi wê re be û Kurd di nav de bin, naxwazin kiyanekî bi vî rengê heyanê ava bikin. Ne îro û ne sibe û ne piştî çend salê dirêj jî nikarin, nahêlin. Ev her Kurdekî ev muadela hanê baş fêm kiriye. Ji me çi tê xwestin em jî bi israr bimeşin di xebata xwe de di rêveberiya xweser em bera muesesatê wê hemû muesesatê wê bên çêkirin bên hilbijartin û em jî îrada xwe di vê herêma hanê de biçînin. Çima vê carê bi xwe dewleta Tirk dijî hilbijartin ye? Gelek cara hilbijartin çêbû hema vê carê dewleta Tirk dengê xwe gelekî bilind dike. Di vê demê de eqdekî îctîmaî nuh çêbû. Destûr. Destûrê. Eqd îctîmaî destûr e. Divê eqd îctîmaî de zelal dibe inu ev herêmek serbixwe ye. Rewa ye. Ev iqlîmek e. Yani bi erebî jê dibên iqlîm. Ev herêmek e di nav de mesela kurdî jî tê şîrovekirin. Kurd û mafê Kurda tê dindirê wê de şîrovekirin bi rengekî zelal. Tirkiye Tirkiye Erdogan heta jê bê wê kelema dîni ber û wê bixwaze karê wê bifeşilîne û û her tiştê xerab bike. Mumkin êrîşek museleh jî bike. Mumkin cemaetê xwe, murtezeqê xwe dahf di tevliheviya çêke. Evaya giştik dibê em têd bifikirin û em zanibin kes dijmin wilo bi rehetî van serkeftina ji me qebûl nake. Bes li miqabilî wan jî dibe em jî îrada xwe bimeşînin, em bi israr welatê xwe ava bikin. Ev herêma hanê bi Kurdê wan, bi Erebê wan, bi Suryanê wan, bi Tirkmanê wan, bi Ermenê wan, bi hemû pêkhatiyê wan dibe em riya xwe bigirin û bimeşin. Û em berevaniyê jî di ber herêma xwe de bikin li gor em karibin yanî. Spas. Mamoste Brahîm dewleta Tirk eşkere û wilo bi zimanê Kurdî bi şêweyekî wilo rûşiştî dibêje ez qebûl nakim hilbijartin çêbe yanî. Ev nameya dewleta Tirk yanî qebûl nake li welatekî din, welatekî serbixwe wek Sûriyê dibêje ez qebûl nakim li Sûriyê li herêmek Sûriyê hilbijartin çêbe. Yanî ez didê hilbijartina me Ez li dijî mafê gela me, ez li dijî demokratiyê me. Ev nameya wê yî rûşiştî li ser asta Ewropa û ev dewletê dibêjin em demokratîxwaz in. Civakên azad li Ewropa û herêma Rojava bi şêweyekî giştî çawa vê nameya dewleta Tirk wê bixwînin û ev ev yanî hevkarê wan ne cihê şermê yî ji wan re yanî. Niha Ewropa dewletên welatên Ewropî xwe di krîzên ji bo Ukrayna û ji bo mijarên ku çê dibin rastî li derdorên Ewropa hinkî bîtir bala wan yanî rojane qurintiyên çê dibin ji Rûsya de hinkî bi miletê Ewropî gelekî girêdayî bi vê mijara tiştên çê dibin li krîza Ukrayna. Ji ber vê jî hinkî valatî ew valatiya ku dikaribî meselen Tiştên di hundir Sûrî de çêl bin yan ew qurintiyên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê yanî baş wisa bala wan belkî hikûmetên vana yan belkî hink navendên ê stratejîk li vê derkînkî ser mijarê sekinin lê wisa heta vê deqê ne bi ne bi watakî ku gerek e ji bo vê hinkî wisa wek te dî li vê derkî gelekî ragihandin bandorekî xwe yê herekî mezin heye li civaka Ewropî. Lê ema Tirkî zate xwendina Tirkî û îstîfada Tirkî fêm dike heta çi derecê çi li derva çêdibe, çi li li Ukrayna çêdibe, çi mijar çêdibin, çi qasa krîz hene. Ji ber vê jî Tirkî îstîxlala va zirûfên navdewletî dike, dixwaze ji xwe re îstîfadê jî bibîne, dikaribe hingî qurintî xwe bi ser Rojava tê. Ji bo Tirkî wek baş e. Tirkî baş fêm dike ev ya wek wek Hilbijartina çê dibe di li hundir Rojava, Rojhilatî, Bakurî Sûrî, Rojavayê Kurdistanê de fêm dike ev wek dokumentekî stratejîk ji bo pêşeroja Sûrî ye, ji bo masaya çarenûsê ye. Ji ber vê Tirkî çiqas dixwaze vê masayê yan dixwaze vê dokumentê bisekinîne bi quretiyê dike. Bes lê lê çawa? Tirkî dixwaze çi bike? Tirkî dixwaze eynî di heman wa zirûfên tê de ku dibêje dixwaze hema bandorê bi derve gîne. Derva bi mijarine din divexe. Mijara Filistînê, şerê Filistînê û Hemasê de yan bi şerê Ukrayna de yan xwe pêşkeş bike ji civaka Ewropî re ku ez amade me ji bo meselan koçberên ê ê li koçberên Sûrî li hundir Tirkî de yan di mijara Ukraynê de ez karim çarenûsê bikim ji bo firotana genim mûsim hatiye niha yan ez karim alîkar bim ji bo mesela Hemasê Hemas qebûl bike bi şertên Îsraîlî ji ber vê jî wek hinek caîze Tirkî dixwaze hinkî pêşkeş bike ji civaka navdewletî re. Ew jî wek bandorekî bibe ser siyaseta navdewletî. Ji ber vê jî belkî Ewropa jî û Amerîka jî vê demê de wisa weqas li ser mijara hilbijartinê nesekinin. Zat Wezareta Derve Amerîkî jî. Got, Tekeliyê me tune bi hilbijartina çi dibe li li Rojava ew li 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 herêma a Xoserî lê xuya ye wisa her kesanê Wezareta Dervayê Amerîkî nêzikbûnekî xwe yê gelekî hê ji siyaseta Erdogan re akp re ji ber ku Erdogan 2002yan de her kes zanê çêkirina sîstima a akp yan siyaseta Erdogan gelekî girêdayî bû bi Amerîka û Ewropa de ji ber vê jî heta vê deqê Wezareta Derva Amerîkî hinkî Gelekî di bin bandora siyaseta Tirkî de, lê ma ez guman dikim an biryara stratejîk e Amerîkî ji Pentagon derdikeve, ji Wezareta Dîfa derdikeve, ji ber vê jî pir ehemiyetê ez wisa nadim Wezareta Derve ew berhemên derdixin. Lê ema bandor careke din, çiqasa tu bandorê bikî Ewropa, divê Kurd bi xwe yan xweserî bi xwe weka Berî berî hilbijartinê wisa wek cewlakî doplomasî yanî xweze karibin çiqasa civaka navdewletî a Amerîkî a zodên Amerîka yan a Ewropî yan a dervayî welat karibin çiqasa bandor bikin û nameyên xwe pê gînin bi rengekî berfere. Dihate dixwestin ji ji doplomasiya a xweserî dibê di pêş rojên berê de wisa karekî bîtir mezin bikirina ji bo bandor bikin ev civaka navdewletî. Temam niha ji xwe di Sûrî de hatî xuyanêkirin yanî proje di Sûrî de hatin xuyanêkirin yanî destê werdana Îranê û Tirkî û Rûsya vana li alîkê yanî dikare bêje vaya proja ki li alîkê dî jî herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê û ev dewletên 72 dewletên li dijî Irhabê û li dijî DAIŞ'ê ew jî dikare bêje projakê yanî Ecindatê dewleta Tirk di hundirê Sûrî de û ê Îranê yanî metirsiya wan li ser her kesî heye. Di vir de dewletên hevpeymana navdeteyî li dijî DAIŞ'ê yanî bes hema hevpeymanek leşkerî ti têkiliyê wê siyasî bi çareserkirina pirsgirêka Sûriyê tune yanî. Mişkile di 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 hilf NATO de di hundir NATO de problemek heye. Ev problema Tirkî endameke ji endamê NATO û Tirkî hêza didiyan e di hundir NATO de. Ji ber vê jî şerê Ukrayna kir ku dewletên derve ê Ewropî yan Amerîkî xwe nêzikî Tirkî bikin di warê leşkerî de ji bo di pêşerojê de qey şerek çêbibe, şerekî mezin û niha jî yanî berdewamiya vî şerî jî dibe piştî ku NATO got bira çekê me kar bîne Ukrayna dijî Rûsya. Ji ber vê jî ev jî xwe cî sekinandine. Ji ber vê jî yanî dewrekî Tirkî hîn tê lîstin. Her kes zanê di şerên cebidî de ê qerimî de di salên çûyî de di di 23 salê berê de 40 salê berê de Tirkî dorekî mezin lîstî ji bo parastina sînorên NATO. Ji ber vê jî Tirkî ne wek Îranê tê hesibandin ji bo Amerîka û Ewropa, ne wek Rûsya tê hesibandin. Tirkî heta vê deqê xwe nake ku şerî Ewropa û şerî Amerîka dike. Di demê çûyî de ew di salên çûyî de Ewropa Amerîka alîkarên Tirkî bû ji bo şerê Tevgera Azadiya Kurdistanê bikin yan şerê Kurdan bikin yan nedihiştin Kurd tiştekî xwe ava bikin ji ber ku NATO bi Tirkî re disekinî. Emniyeta Tirkî, sînorên Tirkî yek ji ecîndeyên NATO ye. Ji ber vê jî ev jî gelekî sekinandine ye. Anha Ji bo tekeliyên dewletên mezin navdewletî, heftê dewletên ê mezin, di nav wan de sê dewletê herî mezin weke Amerîka û Brîtanya û Frensa jî ew ê ku di nav destê wan de kerta sor heye di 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 civaka navdewletî de. Ji ber vê jî vana heta vê deqê tekeliyên xwe baş bi xwe serî re hene. Lê problema herî mezin haciyeta NATO, haciyeta dewletên mezin û ev dewletana bi Tirkî re gelekî heye. Yanî vekirina Tirkî sînorê xwe ji bo Rûsya li Rojhilata Navîn wek zexmekî, tehdîdekî zindî dide ser meslehên stratejîk ê Amerîkî û Ewropî. Ji ber vê jî hinkî metirsiyên xwe ne. Ew çawa dixwazin? Dixwazin Tirkî biçekî riza bikin û her wiha eynî hêza Hesedê jî hinkî riza bikin. Lê ema rizakirina wan heta vê deqê ji bo Tirkî bîtir e ji ber ku Tirkî hinkî tekeliyên xwe û hevlegevlên Tirkî li dewletên wek Efrîqya, wek Asya gelekî hene. Yanî ana Tirkî li Burkîna Faso û Nîcer e. Her kes zanê ne ji bo xwe çi ye, her kes zanê wek serkêşên stratejîya Amerîkî û Ewropî ye di nav Efrîqya piştî ku Amerîka ji pir dûr ew Fransa pir ji dewletê Efrîqyê derketin. Yanî ehemiyeta Tirkî heta vê deqê heye. Lê ehemiyeta Hesedê jî heye. Ji ber ku ne Hesedê bê, Amerîkî dîsa nikan Rojhilata Navîn bimînin. Di Iraqê de komên çekdar ê Iraqî heta vê deqê li dijî Amerîka disekinin. Erdek tune Amerîka tê de bisekine. Wek bendekî stratejîk ji leşkerê Amerîkî re xeynî Rojavayê Kurdistanê tune ne. Xeynî Dêrezorê û Hesekê tune ne. Ji ber vê jî Amerîkî mecbûr in. Ji ber vê Amerîkî siyaseta mêzînê bi me re din distînin. Siyaseta mêzînê bi Rojhilata Navîn re distînin. Û niha jî Amerîka hilbijartina a seroketî li Amerîka heye û tu biryarên stratejî nikane bistîne. Dîsa krîza Amerîkî întîxabatan a hilbijartinê dîsa îstîxlal ke Erdogan divê qurantî xwe vê dayî da. Yanî wisa siyaset. Tamam. Mamoste Berêz Mihemed Salih. Yanî wek mamoste Birhêm Gaban jî bêjî Tirkiye dewletek awarte yî û li ser jiyanek awarte jiyana xwe diborîne. Yanî tim derfetên wilo istisnaî li ser tenaqudata dîzî. Ji roja ev dewlet çêbûyî li ser tenaqudata ava bûyî heya roja îro jî siyaseta tenaqudata dimeşîn. Wê kengî hewiyek vê dewletê siyasî çêbibû yanî û yanî mişkile dewletek mezin jî yanî bi vê eqliya xwe îcramî di mentiqê bimîne te'dê proje li mesalihê her kesî dike. Ji xwe berî çend roja bi balafirên xwe ê bê mirov êrîşî sivîla kirin û êrîşî ambulansa kirin û êrîşî trombêlê safê kirin. Dixwazî çi bêj dewleta Tirk yanî bi van êrîşên xwe û bi vê siyaseta xwe yî serserî di hundirê Ji ber û çi ji me tê xwestin? Ji bo vê meselê ez wek mamoste Brahîm dibêjim zêdeyî wê tesrîha mesûlekî Amerîkî no em ev hilbijartin naxwazin ew naxwazin çê bibe. Sebeb eşkereyî. Razîbûna Tirkiyeyê ne? Sebeb eşkereyî razîbûna Tirkiyeyê. Hiceta tînin no wala şefafiye tuneyî ev giştik hicetin ne rast in. Amerîka û Ewropa zanin Tirkiye mumkin êrîşekê karekî museleh bikin. Zêdeyî vî hawî Tirkiye dewletek ji dewletê Hilfil Atlasî. Ciyê wê, mewqeyê wê el ciyostratîjî gelekî girîng e ji Ewropa re jî û ji Amerîka re jî. Û di wexta hîn Îttîhad Sovyetî hebû gelek xizmet Tirkiye gelek xizmet ji Amerîka û Ewropa re kirin. Anha jî Tu carî nayê bawerkirin gi Emerîka û Ewropa dev ji Tirkiye berdin herin cem Rûsya, herin cînî dinê qebûl nakin. Tirkiye ew dihesibînin Tirkiya xwe. Lê mesela keyî mesela nîzamil hukm, mesela hukmê anha, hukmê îslamî ê Erdogan. Amerîkan û Ewropî bi rengekî dinê difikirin ino di Tirkiye de di hilbijartina tê de mumkin Erdogan here. Kî êl du wan bê dostê wan in. Dostê Amerîkan e û dostê Ewropiyan e û xaseten yek dewletek ji dewletê Hilfil Atlasî. Tirkiye Gelek şaşiyê mezin dikin ne tenê ji bona Bakur Rojhilatê Sûriye. Di dinyê gişî de. Em bînin bîra xwe çi kir ji bona rejîma Misrî. Ev inqîlab e, ev xerab e, ev çawa gava Mursî Ixwanil Mislimîn isqat kir. Erê yanî. Li Siûdiyê ji bona Xaçiqçî dinya rakir. Pirsgirêk ji her kesî re çêkir û dawiyê vegeriya jî. Li her derê, li Amerîka, li her derê Pirsgirêk ji xelkê re derket. Di Şerqil Mutewessit de car dijî karnî xerab rabû tê dişkest. Ez dixwazim bêjim siyasatê Erdogan şikestin. Di Şerqil Mutewessit şikestin. Çûn reca ji Misriya kirin ji bona têkiliyê xwe vegerînin. Rûmeta wî jî li ba dewletê herêmê şikest. Sîqeta keskî nema Li Siûdiyê car di reca ji wan kir, hêvî ji wan kir ke eleqatê xwe vegerînin. Heta di Amerîka de ana orta wan xerab e xwest her Amerîka bi Biden rûnê belkî meksebna biheqiqînin. Biden eşkere got ez wî di Beyt-il Ebyad de pêşwazî nakim. Mamoste ji xwe dixwazim. Ev îhane bû jê rê. Wexta me gelek nemayî. Ev hilbijartinê êk derbas bûn ê şaredariya di yanî Erdogan ê çûyî ê ê çûnê yî. Şikestî yî. Şikestî yî. Li vê derê hilbijartinê vê de çi qasî dikeve xizmeta parastina herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê li gor nerîna we li Kurtayî? Gavek mezin e ev hilbijartin ji bona tekrîsa vê herêmê wek kiyan wek kiyanekî xwedî muesesat. Îstînada wê li ser miletê, li ser gelê, gel xwe bi rêv didibe, çi di şaredariya de be, çi di sibê di di mecalisê bajara de be, çi di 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 rêveberiya xoser û muesesatê wê ê dinê de be. Yanî îro rêveberiya xoser di qonaxa avakirina xwe a muesesatî Yanî ew jî berxwedanek ev hilbijartin. Berxwedanek wek berxwedana eskerî. Tabiî eskerî, siyasî, civakî, aborî, qanûnî ji her alî de yanî tevgerek pîroz e. Temam mamoste. Ji xwe pirsa me dawî li ba mamoste Îbrahîm Gaban. Niha hûn wek diaspora Kurd li Ewropa li hember van daxuyaniyên nijadperest ê dewleta Tirk hûn çi dikarin yanî bikin li dijî hilbijartinan? Tecrüba dîrokî Kurdî heye ji bo muhawelat yanî Kurdan gelekî dixwest tiştine bikin Tirkan li ber sekinî yanî ji ber vê dema ku Tirkî dijî hilbijartina herîmê disekinê herîma a Rojava disekinê mana xwe Tirk fêm dikin ku ev hilbijartina wek dokumentekî stratejîk ji bo mijara Kurdî ye baş fêm dikin ji bo demokratiya Sûrî ye. Ji ber vê jî Tirk li hember wê disekinin. Berî wê jî çiqasa dostligiya Tirkî bi Başûrê Kurdistanê re hebû û li wê dereceyê jî dema ku hilbijartin wir çêbû, îstîfta çêbû li dijî wê jî referandûmê dijî referandûmê sekinî û ew dostligiya da halekî ji bo dikaribe binxe wê referandûma Başûrê Kurdistanê 2017 de. Ji ber vê Tirk zanin çi pêşdabûn gavek bi avitin li welatên cîranên Tirkî di warê demokratî de yan di warê mijara Kurdî de dibîne wek tunebûna welatê Tirkîye ji ber vê jî şerê wê dike. Li hember wê divê mirov bisekine, divê ew qedexekirina Tirkî û şerê Tirkî û stratejîya Tirkî û qurintên Tirkî divê Kurdan nesekinînin, divê em ev hilbijartina bi rê keve, bi dawî keve, divê dokumentek di dest xoserî de çêbe ji bo pêşeroja Sûrî, ji ber ku siba pêşeroja Sûrî wek maseyekê vê danîne, tiştên ku herîmên ku li dervayî bandor ew silta rejîma Beşar vê ew herîmana bi çavekî xeynî herîma Beşar el Esed bê nêrin, heta çi gav avtine, heta çi derecê avtine, di warî leşkerî de, di warî navdewletî de, di warî tikeliyên bi hêzên leşkerî navdewletî re yan di warî xoserî îdarî re ev tiştana gelekî muhim in wek dokumentekî ji bo îdarakê ew xoseriyakê li hundir Sûrî. Ji ber vê jî ez dibînim tevlebûna hilbijartinê ti eleqa xwe tekeliya xwe tune ji partîzanî yan ti hevalê ji vî hezikî yan ji vî hezikî dibe ev hilbijartina bi ser keve dibe miletê me tevlê bê hevalê kê bê ji enekesê de bigire heta partiyên din her kesî heye Rojava dibe tevlê hilbijartinê bê û her kesî li derve jî jiyan dike li diaspora jiyan dike dibe li pişt vê hilbijartinê bisekine bi siyaseta wê a xoserî qebûl kiriye qebûl nekiriye ev ya ne muhim e a muhim ev hilbijartina bi ser keve çi zerf were dibe bi ser keve. Mamoste Îbrahîm Gaban berpirsê ciyostratejîk û şîrovekarê siyasî Kurd ku ji Almanya tevlî me bû gelek spas ji bo tu mêvanê me. Spas ji bo te û kar û xebata we û mîvanê te jî silavê min jê re hene û temaşevanê we. Spas. Mamoste birêz Mihemed Salih Ebdo endamê Mekteba Siyasî a Partiya Çep a Kurd li Sûriyê gelek spas ku hûn jî bûn hatin û bûn mêvanê me. Spas ji we re ji mamoste Brahîm re jî. Temaşevanên hêja li vê dem gihiştin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bimîn di xêr û xweşiyê de dem baş.